Navê vê keçika biçûk Hediye İbrahîm e. Piştî êrişên Daişê malbata wê ji Kobanî koçberê Amedê bûye. Hediye 16 mehberê li Amedê hatiye dinê. Lê her du çavên wê jî girtînin, nabînin. 16 mehên ku malbata wê bi doktor digerîne. Doktor dibêjin li Amedê dermanê wê tune ye. Divê biçe Enkere, Stenbol an jî li welateke Ewropayê ameliyat bibe. ما هيك المستشفى ده ما بعد بشتي ما هيك ماش مستشفى درخص معوني مال دورا بيحسيان جوجوج مرة قوتن شوفتن أنا تحالي ويجي بخادقني جبارك واني نابني أدخازن جيرا علاجك روناي ببيني وزاري من الدين سوا كدين شتكي ناخذ Bavê Hediye dibêje doktoran gotiye çavekî Hediye qet tune ye. Lê çavê din bi ameliyat û neqilkirina çavan dibe ku vebe. Ew jî ji bo keça xwe bang li xêrxwazan dike. Sedî nû û pênc umdî diwa çavê dîn de tena lê umdiyeke tane ji me re gotê de heye ew jî umdiyê neqilkirinê. Ez mixatebeyê Serok Mesûd Barzanî dikim. Herêma Kurdistanê dikim ku ser ve mersela keşka me bisekin belkî karibin alîkar bin. Hikûmeta Tirkiye li vê derê, dewletê derve ew ê ku xwedî derdikevin li mafê zariyan, ji hîva sor, her mezna însanî ez mixatebe dikim. Em ser belkî alîkar bin ser mersela keşka min belkî rûnayê bibîne. Hîvê min ew ye. Malbata İbrahîm li navçeya Erxanî ya Amedê dimîne. Ji xênî Hediyeya biçûk 4 zarokên wan ên din jî hene. Malbat bi alîkariya cîranan debara xwe dike. Hediye 16 mehî ye û her du çavê wê jî nabînin. Ji bo ku ameliyat bibe û dunyaya wê ya piçûk ronahî bibe ew li benda alîkariyê ye. Gönül Morkoç, Rûdaw, Erxanî.